Çarenivîsa sedan ji revandiyên Kurdên Sûriyê li cem Daişê hetanha nediyar e. Hemî çûn û nevegeriyan. Kurê min, birayê min û zavayê min. Ev gotina dayika Osman bû. Berî ku rondikên xwe bimale. û wiha berdewamî bi gotina xwe da, hemî rojê ez, hevjin û zarokên wan çavê me li riya wan e bê mefa. û hemî hêviya me ew e ku rojekê ji rojan vegerin. Kurê wê Osman Mustafa Şahîn ji bajarê Kobanî diriya çûna wî ji bo Herêma Kurdistanê di gel nêzîkî 100 dirê wî yên din, di nav de jî zava û xalê wî û hinek ji mirovên wî jî hebûn bi armanca karkirinê ji ber ku birayê wî peywendî pê rakiribû û jê xwestibû da ku were Herêma Kurdistanê û alîkariya wî bi kolana bîran da kar bike. Pîşeya kolandina bîran pîşeya xelkê Kobanî ye û bi wê pîşeyê tên naskirin. Di wê demê de rêxistina terorîstî ya Daişê û hinek rêxistinên îslamî tundrew riya navbera Kobanî û sînorê Herêma Kurdistanê û taybetî devera Reqayê kontrol kiribûn û ciwanên Kurdan yên ku neçar bûbûn li ser rêbendên wan ra derbas bibin, revandin. Li gor pêşbînî û amarên navendên lêkolînan û belgekirina binpêkirinan, Daişê di navbera 4700 ta 500 sivîlî revand û nêzîkî 3000 heta 3300 kesî ji wan hatin azadkirin û di navbera 700 heta 1000 kesî hatin kuştin û hetanha jî çarenivîsa 1000 heta 1300 kesî nediyar e û piraniya wan di navbera salên 2014 û 2017 hatin revandin. Dayika Osman dibêje, ev e em derbasî sala wan ya şeşan bûn û her carekê dengê deriyê me tê, ez dibêjim bilku ew bin. Lê dema ez dergeh vedikim, dîsan dilişkestî dibim û hêviyên min ji nû va dişkên. Roj bi roj, tirsamel ser çarenivîsa revandiyên me zêdetir dibe. Piştî rizgarkirina her navçeyeke nû ji destê Daişê, hemî malbatên girtiyan li hêviya vegera zarokên xwe dibin. Lê heta piştî kontrolkirina Qesedê ji dawîn cihên rêxistina Daişê li navçeya Baxûz li gundawarê Dêre Zorê, lê hîç jî çarenivîsa wan nediyar e. Her divê derbarê da dayika Osman got, meseredana hemî aliyên berpirsiyar li Kobanî û dervayê Kobanî kir. Lê me çi bersivek derbarê çarenivîsa zarokên xwe wernegirt. Çend rayeder û berpirsên PYD derbarê çarenivîsa girtiyên Kurdê li cem Daişê gotarên ragihandinê dane û dibêjin mecbûr çarenivîsa revandî û girtiyên Kurd li cem Daişê tiştek ji bo malbatên wan tune ye û gotara herî da wî jî ya Rêdûr Xelîl bû. Lê malbatên girtiyan goman dikin ku girtiyên wan di girtîgehên PYD da li Rojhilatê Herêma Kurdistana Sûriyê de bin û bi taybetî jî di girtîgehên Herêma Dêrikê de. Di salên borî de xwediyên revandî û girtiyan çend hilmet û bangewaziyên ragihandinê derbarê çarenivîsa girtî û revandiyên xwe belav kirin û daxwaz ji PYD Qesedê û rêxistinên navdewletî kirin ku çarenivîsa wan bidin diyarkirin. Heta vê hilmeta dawî ya ser bajarê Baxûz da jî hinek malbatan girtiyên xwe di nava dîlên Daişê da li ser ekranên televîzyonan dîtin û dema koşopa wan dan û daxwaza wan ji Qesedê kirin, lê Qesedê ew li ber çavên malbatên wan wenda kirin.